Dubare dem baş guhdar û bînerên me di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê Fewca Agirkujiyê ya bajarê Qamişlo bi helmeteke hişyarkirinê di derbarê vemirandina agiran û xweparastina jê ji bo ku em vê mijarê bêhtir nas bikin di derbarê wê niha birêz Hisên Mihemed rêveberê Fewca Agirkujiyê ya bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş birêz Hisên. Roj baş serçava. Gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa kampîna we bikin, helmeta we bikin her wiha jî em behsa ew agahiyên ku di vê kampînê de hate sendin. Destpêkê de em nas bikin di serî de ev helmeta han ji aliyê kê hatiye amadekirin, ji kengî dest pê bûye û armanca we jê çi ye? Kerem bikin. Rastî ev na ev heye şolê teqrîben em karin bêjin heft heşt sala em û bernamcê ê ku dema îtfaiya Cezîrê dikê bernamcê Furat bêjinê de em bi hev re dinesiqînin her meh rokê yan du roja em derdikevin di aliyê weke hemleke tewiyê em derdikevin weke bê dinesiq ba mîna mecalisa re milet re Esta niha mekatib vebûne ê zaroka medrese wana em wa em wa re dinesiqînin û gor wêna em wek hemî derdikevin û hem em wek proşora ê tewiyê jî bela dikin. Weke niha em bêjin arşîv cem e meselen di mihê de çi agir mer çêdibê sebebê wê agirî çi ne gor wêna em jî xwe eyar dikin û em hemla xwe û hem proşora jî ê tewiyê em gor wêna bela dikin û em hemla xwe li wî cihî didin. Cihê ku gelek agir lê çêdibe. Gelekî baş e. Demek her meh hûn bi vê kampînê radibin li cihên cuda li gorî çi agir çêdibin hûn hewl didin rohniyê bavêjin li ser û tewiyê bikin. Niha di vê kampîna han de mamoste jimara kesên ku sûdê jê wergirtine kesên mutederib nêzî çend bûn? Niha ji xwe ya beriya sê çar roja me çêkirî li meclisê ê Qamişlo bû. Belê. Li 26 wek em bêjin ê jin bûn. Me li wê de hemla xwe çêkir. Belê endamê meclisê bû. Hemla me jî A heme endamê meclisê bûn û hinek jê ê komîna bûn. Hemla me jî ser ser wek bêqelîna gazê bû tedî di vê taliyê ew rewşa gor wê metamê çêbû ya dibêjinê wecbat melekiyê. Me jî ji bo wilo me ev hemla xwe me ser qelînê gazê çêkirin evê di hundir wê mala de û a di dua em weke bêm dikevine çile de me em pêçikî me ser soba jî û ser papora. Ser wana jî me hemla xwe ser wêna jî tewî wek bê me da. Xasin di aliyê wek bê jin de yanî timî ew wek em bêjin aliyê mitbexê wana de ji bo li me ew derkira me got me hemla xwe li wir çêbikin belê. Baş e. Demek bi giştî we behsa cureyên agiran we kir, taybet jî agirên ku ji ber xaza yan agirê ji ber ew agirên ku di mitbexan çêdibin çi yên ji ber paporan bin yan Ji ber ew agirên ku ji ber zeytê jî çêdibin û behsa van xalan kir. Baş e bi awayekî pratîkî, bi awayekî emelî mamoste we we hewl da hûn şîrove bikin ji wan kesên mutederib? Belê. Belê rast e me hem nezerî jî da wan e û ya di dûa piştî wê ne me kira wek emelî me agir çêkirin me hişt got bitefênin pê wek jin ew tirsa wana di aliyê wê qelîna gazê de ku jê tirsiyan yanî ew tirs wana ew heybeta îna heme şikenandin ji ber me agir çêkir di aliyê emelî de me hişt got ew jin bi xwe bitefêne. Belê. Yanî wexta ku tefandin wana rastî gelkî kêfxweş bûn wana jî digot ku yanî heta derecakê em ditirsiyan bes niha ew tirs cem e nema. Yanî em karin bitefên, em karin parastina xwe bikin wek bêya malê bikin xasin di aliyê mitbexê de hem ê gazê bî. Û hem em karin agirkî weke bê ê kehrebê çêbibê yan mînak ez bêjim ê sobê bê ê paporê bê. Belê te pirsa min te bersiva pirsa min da mamoste. Niha taybet me niha behsa a xazê bikin û a matbexa bikin lê niha em bi giştî ji xelkê re bidin xuyanîkirin ew cureyên agiran yên ku çêdibin li gorî ew madda ku pê dikeve tê îştîalkirin çawa meriv dikare dabeş bike yanî bisennifîn cureyên şewatan. Ez nizanim deng xweşik nehat min bes çêm çêm kirî ez ne şaş bim. Tesnîfa şewata mamoste. Her agirek her agirek wek bê madak wê heye tefênê. Yani wek em bêjin mînak a xazî sê terîqeyê hebûn me her sê jî ew elimandin. Hem em bêjin wek bê paçikekî yan Em bêjin petanîk şil bikin, bigin dorayê oksîjenê ser qut bikin, ew agir ê bitefê. Yek ji wan şêweya ku yek dikare dema ku agir bi xazekê keve, betanîkê şil bikin û hewl bidin li ser deynin ta ku agir bê vemirandin. Ev şêweyek jê ye. Şêweya din çawa ye? A din yanî tiştekî ku wilo Wek qelînê ku wek em bêjin girtî bi oksîjenê ser gazê qut bike, ser nefsa yê qelînê. Yanî mînak ez bêjim wek stilka vala ew stilka dagirtî avê meselen wek însanekî dibê tişto te difetisînê karê wilo yanî bes wê oksîjenê ser qut bike. Belê ji ber oksîjen agir çêdike. Agir jî bitefê. Belê. Agir jî yê bitefê û dûr karê qela xwe gazê bigirê. Belê. Ya siyem çi? Şêweya siyem çi? Te got sê terîqe hene. Ew ewna jî em dibêjinê de qelîna bodrayê ew tefaya. Yanî ewna jî got ba wa hebê karin wêna lê bikin. Belê. Ewna jî wexta ku wilo lê kir yanî mubaşir wek bê oksîjenê ser xwe bike agir jî tefê û karê dîz qelîna xwe bigirê. Ji bo teyî qelîne vekirî dimênê hem ji di aliyê bêhnê de ew di aliyê xazatin yanî ji bo karibê zû bi zû bitefêne. Baş e. Mamoste niha eger em bêjin jinên mala ji xwe gelek caran zeyt bi kar tînin dibe ku agir ji ber zeytê çêbibe eger av têkeve nav de eger agir bi zeyt ket li metbexê divê jin çi bike yan kesê ku li ser. Ya muhim Ê kesê li ser go çê dike ya muhim netirsê. Tirs ba wî çê nebê. A di dua em dibêjinê weke ew meqlayeya go zeytê de. Yanî go karibê sifrîkê yan tiştekî wilo gor hicmê wê meqlayê go dey jorayîna wexta go deyna jorayîna karê cê de gazê bitefînê û ew tiştê go deyna jorayîna ê. Ê oksîjenê kêm bike. Wê zeytê meselen agirê demtir de ê oksîjenê qut bike şoya me ribek saetekê neh deqa karê hêdî hêdî rajê de bîkûn agir tefiyaye. Gelekî baş e. Hêsan e ne gelekî zehmet yek kar bitebiqîne lê divê yek netirse. Tar ku avê lê nekî, avê lê nekî û netirsî. Baş e. Mamoste ji bo em sûdê ji te werbigirin eger agirek bi kehrebê ket. Divê yek çawa bike? Divê tefaya girêdayî kehrebê hebe yan ew jî şêweyên wê henin. Ji wan şêweyên gerek çênebe mesela avê gelek kes dibêjin gelek kes dirin berê xwe didin avê û davêjin wê kehrebê. Ev ev tişt şaş e. Rast e niha agirê wek niha me qal kirî her agirek mada Şêweya heye bes ev qelîna bodrayê ana min qal kirî ev qelînî bodrayê ku min qal kir ev na ji bo heme agira çêbûye. Belê. Yanî xwedênekê agirê kehrebê bê karê rast e avê di dûrî avê û ya di dûa tiştekî şil nêzîkî wî agirî nebê ji bo rê kontak bigirê laşî me. A di a sisiya bi wê qelîna bodrayê ku karibê bi wêna bitefênê û cî qate kehrebê ser malê sa qut bike. Belê. Ê gelkî baş bû. Baş e. Eger agir bi bi sobê ket mamoste ji ber hûn pispor in û hûn bêtir zanin eger agir bi zopê ket nexasim em ber bi em demsala ziftanî de û xelkê me hêdî hêdî wê soban bi kar bînin divê çi bikin? Meselen dembrê xorfê de bilîzin ji ber çile dua ne nêzîkî perda bê, ne nêzîkî devê derî bê. Xwedê hinekê şek bê karibê weke bê hema karibê derkevê. Baş e mamoste dikare bersiva xwe mamoste bersiva xwe di derbarê agirê ku bi soba dikevin dikare dîsa dubare bike ji ber dema dengê te qut bû. Belê mamoste Hisên niha tu bi me re yî. Baş e. Dengê te tê piçkî qut dibe, nizanim eger ji înterneta te be dikarî dîsa bersiva xwe bibêje di derbarê agirê ku bi soba dikeve. Niha ji bo agirê soba timî yek dayîmen cihê munasib bibîne, cihê cihê wêna cihekî baş jêr bîne ji ber ku cihê ne baş bê rastî xeterayê na ê bêhtir bê. Ji ber gelek agir mer derbas bûn ji zaroka çêbûn. Yanî hem sobê dilîzin hem sobê dindirê xurfê dilîzin sobê din erdê. Çima ji ber cihê wêna Cihê wê ne ne munasib e ku sobe li wir datînin. Baş e, cihê. Yanî hem ne nêzîkî perda bê, Ne nêzîkî hem ne perda bê. nêzîkî devê derî bê, ne dindirê nîviyê xurfê de bê meselen. Li terefekî bê dûrî vaqa tişta bê. Baş e, eger agir bi sobê ket, divê yek çawa bike? Dibêjin ku divê destpêkê hûn derî vekirî bihêlin, tiştekî deynin di neqeba derî de ji bo derî asê nebe li wan kesên ku li hundir. Rast e, derî vekirî bê û halatin hene halatin hene derî vekirî bê û halatin hene derî divê girtî bê. Yanî mînak wexta ku agir bi sobê ket ku tu karibê bitefênî û a baştir yek mubaşir ji erqamê îtfaiyê lê bixê. Te behsa erqamê baştir bê. Te behsa erqamê îtfaiyê kir mamoste em behsa vê xalê jî bikin dema têkilî bi we re tê kirin wek fewjê agirkujiya bajarê Qamişlo hûn li ser karê xwe in rojane? Belê 24 saeta wek bê em em di xidmetê de ne em navbat in. Deqa telefon ji me re tê cî dibin û dirin agir qefên. Niha jimarek germ heyî gerek xelk bi riya wê û têkiliyê dikin. Çi ye ew jimar? Dikare niha bêje? Tamam. 0 9 9 2 9 0 2 2 8 3. 2 8 Ev ya yek ya reqema me dua 0 9 3 7 Belê. 4 2 7 Belê. 7 5 3. Baş. Ev her du jimarên germ yên bajarê Qamişlo. Ji xwe ez Belê. Telefonatê erdî nemane. Ji xwe ê me Bûyî bi riya WhatsApp. ê dista ê xilewî ew jî sekinîne. Hemû bi riya WhatsApp re ye. Ji bo bê miletê jî zanibê ev mulahaza heye. Baş e. Niha bi giştî mamoste di vê dema dawî agir pir bûne. Nexasim agirên girêdayî xazê li gorî nerîna te sedem çi ye? Xwedê agirê xazê yanî gelek halat me re derbas bûne ji xazê bi xwe ye yanî ji wê ew simamê qelîna xazê bi xwe ye ji ber bayî tê yan mînak ez bêjim wekê wê metamê simamê wê bi xwe qelîne vekirine ji hundirê qelînê bi xwe hatiye Raştin ji bo lo agir geş bûye. Ev sedem bû. Baş e, di dawiyê de tu şîretên giştî di derbarê şewata bibêje mamoste Hisên Kerem. Em silametê ji xwe ji her kesî re dixwazin. Belê. A di dua ji xwe berê me ana wek bê li çile ye. Yanî cihê sobê ber munasib bibîne. A di dua cihê mazota ku dagirtin jî ji bo çila. Belê. Ew jî dûrî wê xurfa ku lê dirûnin yan mînak em dûrî mitbexê bê û ji xwe xastin ê ku ev elwahê taqa wana deynay yanî ewna jî qat'ê xwe êvara ku da bixin ê gelkî baş bê û bi silametiyê ji her kesî dixwazim û spasiya we jî dikim. Gelek spas ji bo te birêz Hisên Mihemed Rêveberê Fewja Agirkujiyê ya bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tu me re bû. Spas ji bo we û karê we.